Jimare neh, El Eslu Thanî, Eslê duwê ji vê pertûka henê. Esl yanî esas e, binyat e. Eslê duwê çi tişt e? Me'rîfetu dînîl îslamî bîl edîlletî, Naskirina dînê îslamê bi delîl û belge. Heger êkê gote te îslam çi tişt e, te'rîfa wê, bêjê, We huwe, ew e, el-îstîslamu lîllahî bît-tewhîd. Yanî tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Tewhîd çi tişt e? Yanî êkatiya Xwedê Teala. Ew e tu perestina Xwedê Teala bi tenê bikî, tu kesê nekî şirîk li gel îbadetê wî. El-îstîslamu lîllahî bît-tewhîd, yanî tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Herwesa îslam ew e wel-înqiyadu lehu bît-taetî, yanî tu xwe biçemînî, tu xwe bişkînî lehu bo Xwedê Teala bît-taetî, yanî bi taetî û guhdariyê. Yanî her fermaneka Xwedê Teala li te kir, wel înqiyadu lehu bît-taetî, tu xwe biçemînî û bişkînî, li dî vê fermanê biçî bi guhdariyê. Her wesa, Îslam ew e, wel beraetu mineş-şirkî we ehlihî, tu xwe berî bikî ji şirkê, her wesa we ehlihî ji wan kesa jî ew ê şirkê dikin. Û tinde kitêba de hatî, Wel xulûsû mine şîrkî we ehlihî, yanî xwe xilaskirin ji şirkê û ehlê şirkê evê şirkê peyda dikin. Eve her sê me'na îslamê ye. Êk, El îstîslamû lîllahî bîttewhîd, tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Wel înqiyadu lehu bîtta'eh, tu xwe biçemînî bo wê fermana Xwedê Teala li te dikit ku tu guhdariyê bo bikî. Her wesa wel bera'etu yan wel xulûsu mîneşşîrkî we ehlihî, tu xwe xilas bikî û xwe berî bikî ji şirkê û ehlê wê. Eve naskirina dînê Îslamê ye, her wesa ramana Îslamê jî ye. Ve huwe thelâthu meratib, Ve huwe yanî behsê dînê Îslamê, thelâthu meratib, dînê Îslamê sê pile ye. Ew kîj pile ne? Êk, El-Îslam, herwesa, wel-Îman, wel-Îhsan. Îslam eva noke me bûye dayî diyarkirinê û îman bawerî ye, herwesa îhsan çakî ye. Ve kullu mertebetin leha erkanun, bêjit her pilek ji vana leha erkan, erkanê di xwe yê teyn, bo nimûne îslamê erkanê di xwe yê teyn, stînê di xwe yê teyn, îmanê jî kê teyn û îhsanê jî kê teyn. Ve kullu mertebetin leha erkan, bêjit her mertebek ji vana pilek ji vana erkanê di xwe yê teyn, yanî stînê di xwe yê teyn. Vêca dibêjit fe erkanul îslamî xemsetun, bêjit erkanêt îslamê pênc in. Kîşk in? Şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasulullah. Bêjit erkanê îslamê pênc in. Êk ji wan a şehdedan e. Şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasulullah. Yanî tu şehde bidî. Şehdedan eve ye tu bi dilê xwe baweriyê pê bînî, her wesa bi ezmanê xwe jî bêjî min bawerî pê heye û tu karî bo vê gotinê bikî. Şehadet ev e ye ku tu bi dilê xwe bariyê pê bînî û her wesa bi devê xwe bêjîn barî pê heye û tu emelê jî bo bikî. Tu şehde bidî El la îlahe îllallah ku çi Xwedayê bi heq nînin, he jî perestinê û îbadetê yê bi heqî bo bête kirinê îlla Allah e. Gelekî teyn demê dibêjin la îlahe îllallah xelet dikin. Çi dibêjin? Dibêjin la îlahe înnallah. Înnallah xelet e. Vê tu bêjî la îlahe îllallah. Yanî însan tekîdê li vê gotinê bike çimkî ev gotina hene şehdedana mirovî ye divêt rast bit. Eşhedû en la îlahe îllallah. Tu nabêjî înnallah lê bêjî îllallah. Ve enne Muhammeden Resûlullah ku hindîke Muhammede eleyhîsselatu wesselam pêxemberê Xwedê Teala ne. Pêxemberê wî ye. Eve stîna êkê bî ji dînî Îslamê. Ya duê çi tişt e? Ve îqamus-selat, kirina nivêja ku Xwedê Teala rojê pênc nivêj li ser me ferz kirîn. Demê wextê wan hat, ve îqamus-selat em rabin bi kirina wan a. Ve îta'uz-zekat, dana zekatê. Ve sewmu Ramadan, girtina rojiyê di Remezanê. Her wesa ve heccu beytîllahîl heram, Mirov biçit hecê, mala Xwedê Teala, El Heram. Boçî dibêjinê El Heram? Yanî cihekî pîroz e, şerkirin û nêçîr tê de naête kirinê. Yanî kesek li wêrê ne dara dibirit, ne şerî dikit, herwasa ne nêçîrê dikit, Xwedê Teala yê pîroz kirî ev cihê henê. Fedelîlu şehadetî qewluhu teala, Delîl li ser şehadetê gotina Xwedê Teala ne. Şehidallahu ennehu la îlahe îlla hu, Şehidallahu yanî Xwedê Teala şehdekiyê did. Bo çi şehedekiyê did? Ennehu la îlahe îlla hu, ku ennehu behsê Xwedê Teala, la îlahe, çi îlahê bi heq û rast û dirist nînin, îlla hu, îlla ew têne bid. Yanî Xwedê Teala bi tenê hejê îbadetî ye, ev îlahê dî hemî xelet in. Xwedê Teala vê şehdekiyê did. Her wisa kê dî vê şehdekiyê did? Wel melaîketu, melaîket jî vê şehdekiyê didin. Kî şehdekiyê? La îlahe îlla hu, çi Xwedayê bi heq nînin hejê îbadetî û perestinê, îlla hu, îlla Xwedê Teala. Dîv da we ulul îlmî, yanî Xwedanê di îlmî jî vê şehdekiyê didin. Kî şehdekiyê didin? La îlahe îlla hu, ku çi Xwedayê bi heq nînin hejî perestinê û îbadetê, Îbadetî îlla hu. Illeh ew tê nebit. Ulul îlm kî ne? Ulul îlm ew e pêxemberê di Xwedê Teala nin û hemî ulemayê di bisirmanan in. Ev e dibêjine ulul îlm. Qaîmen bil qîst yanî ev şehdekiya henê çawa ne? Qaîmen bil qîst, qîst yanî bi edalet. Yanî bi dadî vê şehdekiyê didin. La îlahe îlla hu, çi îlah nînin yê di heq hejî peristinê, îlla hu, illeh Xwedê Teala. Kî ji Xwedê Teala? El Ezîzul Hekîm. El Ezîz yanî cemî meanîl îzze. Ve me'na îzzeh el quwwe fela galîbe lehu. Ezîz ew e hemî ramanêt izzetê ne. Û me'na izzetê çi tişt e? Yanî quwet e. Yanî her tiştekê Xwedê Teala bivê dê kit. Kesek nîne bêjit eve çênabit û eve dê çêbit. Nexêr. Xwedê Teala ezîz e her tiştekî bivêt dê kit kesek nabit rêgir li ber emrê wî. El Hekîm yanî zûl hîkme yanî karbinecih e Xwedê Teala. Ku her şûlekê Xwedê Teala biket Elleh zanit ku eve çi bû baş e û çi bû ne baş e. Kesek nabit rêgir li emrê wî yan xelet bit emrê wî haşa we kella zûl hîkme yanî xwedan hîkmet û şehrezayî û zanîn. Evel vê ayetê Xwedê Teala şehdekiyê didit ku çi îlahê bi heq nînin ew tê nebit, her wisa melaîket jî vê şehdekiyê didin û ehlê ilmî jî. Belê şehdegiya Xwedê Teala î'lan e û herwesa ya melaîketa û ulul îlma eve îqrar e, danpêdanê dikit. Ya Xwedê Teala di nav xelkê de belav dikit ku ebdîniya min bikin, ez bi tinê hejî peristinê me ku çi îlahê bi heq nînin û melaîket jî evê çendê danpêdanê dikin ku dibêjin Xwedê Teala bi tinê hejî peristinê ye, kesek. Ji wî pêvetir nîne he jî perestinê ku mirov perestinê bo bikin.